Parlamentera Şirnexê ya dem Partî Newroz Uysal mêvaniya min e. Silav û rêz bo te birêz Uysal. Salatê nû destpêkê de dixwazim pîroz bikim. Ji Hewlêrê heta Şirnexê di vê hewaya seqeya sar ya Kurdistanê de ku em jê derbas dibin, bawer im li Şirnexê jî ji xwe berfek zêde bariye. Lê ev yanê rakirina parêzbendiya ew ji wekî berfekê hat. Bawer bike wisa tiştekî neçaverêkirî yanî 22 parlamenter di nav de 18 parlamenter ê dem Partî, hevserokên dem Partî di nav de, cenabê te bi xwe di nav de we çaverê dikir ku tiştekî wisa rû bide birêz Uysal? Roj baş, dem baş. Ez jî we silav dikim hemû temaşevana û hemû gelê Kurd û gelan re hêvî dikim ku ev salekî bi xweşî, aşitî û azadiyê pêk were. Mixabin ev sê çar roj e herikirina barîna berfê gelek astengî û acizî jî nav gelê me de çêkir. Hêdî hêdî niha dinya sahî dibe, vedibe û rewşekî zehmet de borîn. Ez dikarim bêjim ev daxwaza rakirina parêzbendiya parlamentera ku em jî tê de hem li gorî siyaset an jî prosedurên parlamentoya Tirkiyê weke tiştekî asayî nîzîkandinekî asayî tê dîtin. Ji ber ku li nava hemû bajarên Tirkiyeyê de dozgeriyekî li ser parlamenterîkê bikaribe dozekê, giliyekê weke ku bi nava hevokê de dibêjim li gorî wan sûcekê bê dîtin nikare li ser wa dozekê veke an jî lêpirsînekê bikaribe veke. Ew fezleke xwe amade dike û rê dike. Parlamentoyê û parlamentoyê de jî komîsyonekî li nava we de komîsyona edalet û komîsyona mekezagun anayasa weke ku heyet lîjneyek tê amadekirin ev lîjne taybetmendî ser va raportekê dinivîse ev raport tê rêkirin ez bêjim kurula giştî ya meclîsê re. Em li bîra me de rakirina parêzbendiya parlamentoyê cihekî gelekî reş, aciz li gorî siyasetê, destdirêjiyekî siyasî, operasyonekî siyasî tîne bîra me. Ji ber ku demên borî de taybetî 2015 û şûnde 2016 de gelek parlamenterên me bi awayekî siyasî, bi nêzîkatiyekî bi tund li ser nenaskirina îradeya Kurd hate bicihanîn, lê belê niha ev fezlekeyên ku hatin rasterast li ser va wê çi biryar were standin, wê raport were nivîsandin, ne wê nivîsandin, wê wê derê de were sekinandin, çawa be wê dem diyar bike. Mînak ê min Birêz Uysal, Birêz Uysal tu dizanî, Birêz Uysal yanî Nuha ji konjukturekê ve Tirkiye derbas dibe, raya giştî ya Kurd ji konjukturekê ve derbas dibe. Bêguman di vê proseyê de hêviyên xelkê ew ne ku gotara aştiyê, gotara nêzîkahiyê, gotara nermbûnê, gotara demokrasiyê zêdetir cî bigire lê ev fezleke wekî ku yanî tiştekî nedihate çaverêkirin tê nirxandin. Kerem ke dîtina te bigirim. Mixabin ev pêvajo salek û nîv hêdî hêdî ber bi salek û nîvê ve diçe û nava vê salek û nîvê de ne cara yekem e ku li ser me fezlekê tên. Ji beriya niha jî em bêjin cotmeha borî, dîsa tirmeha borî, gulana borî de dem dem li ser parlamenterê dem Partiyê jî parlamenterê Endamên muxalefetên cuda bi CHP weke partiyên dîtir dem dem fezleke tên ema fezlekên ku li ser me tên zêdetir axaftin, gotin, daxwazên me yê rasterast bi pêvajoyê ve girêdayî daxwazên aştî û çareseriyê ne. Ji ber wê nakokiyekî nêzîkatiyekî nakokî dide dide xuyakirin. Ev tiştekê dide nîşandan hêja jî bi asta hiqûqê de bi asta nêzîkatiya Civak û siyasetê de vê pêvajoyê de hêja jî em bikaribin bêjin îradeyek 100% xurt lingê wê li erdê bimîne, bikaribe hinek tişta pêşî lê bigire an jî nêzîkatiya pêşî li siyaseta demokratîk vebike, nêzîkatiyê bi me fezleke ama bi gelê me girtin. Bi girtîgeha de em bêjin tengasî binpêkirina mafên mirovan an li ser saziyên me yên dîtir qedexekirinên rewşên dîtir. Yani ev hemû bi hev ve girêdayî ye. Bi rasterast ne bi cenabê me, şexsê me tenê ve girêdayî. Ev jî tabloyekî nêzîkatiya dewletê bi xwe dide xuyakirin ku ev tablo ne tabloyekî nû ye. Ev demekî dirêj em dibêjin li vê proseya aşitiyê de îradeyekî gelekî mezin aliyê Kurda de xwe daye der, gavên gelekî mezin tên avêtin lê belê ji alî dewletê ve em bêjin desthilatdariyê ve gavên ku were avêtin yan bazara wê tê kirin yan bi demekî dirêj ve tê sekinandin yan nêzîkatiyê ku em bêjin 100% vê pêvajoyê de îradeyek heye derneketiye. Em dikarin bêjin ev rakirina parêzbendiya me jî bi vê nehatina pêknehatina vê îradeyê ve girêdayî ye. Nayê wê watê wê sibe em bêjin dozekî li ser me vebe wê parêzbendiya me rabe erê ama ev weke ku xetereyek an jî weke ku tehdîdek wê li ser siyaseta demokratîk bimîne. Belê birêz Uysal nuha Serokkomar bi xwe birêz Serokkomar bi xwe destnîşan kir ku em spasiya dem Partî dikin ku dem Partî di vê proseyê de di vê pêvajoyê de alîkariyekî mezin pêşkeş kir. Yanî nêzîkahiya Serokatiya Tirkiye di vê derbarê de û ev fezleke gelo li hev û dû dikin birêz Uysal? Gava ku em li nêzîkatî rasterast çavekî xwest lê bimînin erê lev nake. Ev nava xwe de nakokiyek e. Ama rastiyek heye. Îro hem Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan hem alîgirê Tevgera Azadiyê hem weke dem Partî em hem weke kesê ku vê pêvajoyê dixwaze bi serketî pêş bikeve Em nav gelek hewldana de ne, hevdîtina de ne, kar xepata de ne, civîna dikin, mitînga li dar dixin. Gelekî xepatên me cûr be cûr hene. Ama nêzîkatiya dewletê bi xwe taybetî van meha dawiyê de meselê hem weke meseleyekî navxweyî bi nav dikin, tenê ji bo Tirkiye û gelê Kurd, hem ji alîkê ve bazarên beşên dî yên Kurdistanê de hêz û îradeyên dîtir weke ku bi rasterast ser Rojava li wê derê hinek bazar û hîviyan ji wê derê dikin. Em em her tim dibêjin meseleya Kurd ne mesela tenê Tirkiye ye, meselekî heremî ye, meselekî cîhanî ye heman demê û hemû gelê Kurd re eger hebe aşitî, biratî, nîzikatî ji bo hemû Kurda divê bi cî bi cî bibe. Ji ber ku ev nîzikatî rastî ji li gorî me vekirî ye, zelal e. Ama li gorî bi desthilatdarî an jî ku hêzên ku vê pêvajoyê de bi nav dikin car cara tê guherandin. Ev ev em bêjin parêzbendiya ku li ser me tê kirin belkî bi encamekî hewqasî mezin, bandorekî hewqasî mezin li pêvajoyê neke ji ber ku rêkirina dozgeriyê nayê wê wateyê ku wê rasterast bikevin meriyetê de wê li ser me tiştek bê kirin. Ama hewcedayîna vê çima heye? Çima vê pêvajoyê de ev nayê sekinandin? Çima mînak em dibêjin eger naveroka van fezlekeyan de sûcekî cuda, edlî, tiştekî veşartî, tiştek heba dîsa erê. Ama hemû axaftinên me, tevlîbûnên me yên civîna an jî çalakiyên me yê ku em dikin yan jî tevlîbûnên me yên merasîman teziyên nirxên me yan tevlîbûnên me yên civînan de gotinên me yên li ser meseleya Kurd yanî rasterast ji ber ku naverok ev in ev ji li hemberî me dide nakok ev jî tiştekî dide xuyakirin li asta dozgerî de jî li asta ewrî de jî em çi hewce ne em hewceyekî yasayekî wisa ne ku ev gotin ev kiryar ev nêzîkatiyê me weke sûc neyê dîtin. Êdî li ser çareseriyê, li ser meseleya Kurd, li ser dîroka Kurd a, li ser serpêhatiyên gelê Kurd, li ser çareserî wê çawa bibe, gotinên me yên siyasî, pêşniyariyên me yên siyasî ji gotina sûc derkeve. Sedema wê yanî encamê wê jî çi ye? Ev amadekariya ku qanûna ku çerçeve tê kirin bi lezgînî derbikeve. Eger ku ev derbikeve wê ne dozgeriya bajarekî Şirnex, Amed, Wan ê Kurdistanê, Wê tu dozgeriyên Tirkiyê de nekaribe fezlekeyekî wisa bide nivîsandin. Ji ber ku mesela pêvajoyê ne tenê meseleya rasterast rewşa Rêberê Gelê Kurd an jî hatinên gerîla an girtîgehan e. Ev jî siyaset jî tê xetimandin. Her gotinê me weke ku sûc tê dîtin. Ji ber ku ev yasa, ev nêzîkatî çêbibe wê pêvajo ez bawer dikim wê rengekî dî re xwe bide der. Belê. Gelek spas bo te birêz Newroz Uysal, Parlamentera dem Partî ji Şirnexê li gel me.